Qeyhûnta Mûşê, Mûşê, Bulanixê. Adame Siûdiye em wir bar dikin tênê Ozapê. Ozapê de em disekinin ka çiqa muxdar disekinin Eslem birê xwe ve hevdu dixeyîdin Eslem derbazî Îranê diwe. Îranê çend sala disekine kurê wî yek diwe şivan, yek diwe gavan, yek diwe bexvan, yek wî jî diwe qahwecî axê. Belê. Rokî pez kerî tê nav xwe lê dingêre Eslan dingêre kerî nîvê kerî hate ber derê Eslan nîvî paşê nav êlê bela bû Eslan merivek zehf aqiliya diçe cih axê bêje axa bêje tu zanî ez rûspiyê ayla xwe me ez xeyîdim hatime vira tu îznan bidî ez diçim. Doje Esla şerdekî ve ez ê îzna te bidim. Doje bêje axa doje tê Mehmûd bidî min tu diçî xwedê oxira te açiq ke. Mehmûd dide axê tê Ozapê kêleka wî çaxê Ozap ilçe nîye gund ye. Kêleka gund kanî heye ser wî kanî çê dike ser wî kaniyê çê dike ji te re bêjin Mehmûd êla xwe dizewicîne ew axa ew ê Îranê. Zarokeke wî çê diwe tabî bi vê arê de 5-6 sal arê de derbas do zarok piya pêş bavê xwe ve diçe çav Zarokê dikeve digirî, jina axê jê re dibêje Mehmûd lawo tu çima digirî? Dibêje xanim lê axê destê min bavê min kir, birayê min kir, min çav zaroka ket ew ketine bîra min ez giriyam. Dibêje te êvarê qehwe axê dayê tu qe mijûl nebe tu a filan derê bisekine axayê te re bêje te xêr e tu çi dixwazî? Mehmûd wata qehwe axê êvarê min cemaetê dera da devê wisa terbiyê siwala hewliye wî çaxê. Sekine wira dibêje Mehmûd û milaw te xêr e xanim dibêje axa te xêr e çi ye dibêje te destê Mehmûd bav birê Mehmûd kir berde bira Mehmûd here. Digo hinekî aha muxdarek dişirmiş bû got xwezil Mehmûd re ev tişta çê nebiya min Mehmûd kurê xwe ustin dikir. Dibêje Mehmûd bi sê roja min sebir ke sebir dike eynî ça meriv kurekî xwe cihê ke mal tişt dide du hew însana ji pê re rast ke dibêje derim teslîmê Eslam kir kaxizekî bire Eslam min re bişîne bêne kurê xwe teslîm hinda. Heva dor teslîmê Eslam dikin. Ewî kaxizê Eslam axê re dişîne Mehmûd dibêje bava ev der me re nebû. Wir bar dikin. Tênê Îranê we erkeyê Îranê dimînin. Şiqa muxdar dimînin Xwedê dizane. Ba weta derbazî Îranê bûn Eslan derbaz diwe. Eslan dimire. Kurê Eslan Mehmûd dimire. Kose dimire, Ûsiv dimire, Reso dimire, Cûno dimire. Evana kurê Kose dimirin, kurê Eslan. Kose jî wî welatî dimire, îşte Mehmûd jî dimire, derbazî ewê diwin, derbazî Rûsyayê diwin. Rûsyayê. Dönem tê Hesenê Evle heye me da rûspîkê heyf ye. Neviyê Kose ye. Neviyê Kose heq ye. İşte Hesenê Evle qismekî wiha topê hev dike, bela bûne. Wata qismekî topê hevdu dike, işte re biz Hesenê Evle dünya xwe degiş dike. Wata dünya xwe degiş dike, wî çaxê kalkiyê min Xelîfe Bilîsê tesîra Qur'anê bîye. Kalkiyê min Hecî Mehmed birayê Xelîfeyê mezin dixine rûspiyê ayla xwe, dibêje heta Xelîfe hat. Du sala dimîne kalkiyê min Xelîfe wir xwendina xwe temam dike, Tê. Tê kalkêm xelîfe ji te re rûspîtiyê dime kalkêm xelîfe qismekî koseyî bela bîye. Top dike nîvê ya şamî du bava şamîranê de sê bava yêr dike, bavekî min Vangê de yêr dike, bavekî min Beyremaliyê de yêr dike. Belê. Niha ewa mêrê koseyî awha hatiye çiqa wî ya. Fakat em red kiriye min devê kalkê xwe jî bîstiye devê Hecîba Xwedê rehma xwe şaka Hecîba mêrekî ser xwe re mêr bû ji re ew jî neviyê kose bû nevo çirkê kose bû ew kalkê min ji re kurê kura bû kurê kura bû ew jî digo em red kiriye. Ev bavê me kose ye, em êla red kiriye. Belê hacî.